Helbest dayika hemû hunere ye. Lê şert û mercê danîna helbestê jî hene, wekû musîqe û wêne, ne tenê rêzkirina gotina li pey hev. Roja şemiyê rêkeftî 23 heyva 11 2013 baregehê partî li Dêrikê pêşwaziya sê helbestvanê Kurd kirin, ew jî Qasim Mer'îka, Welîd Umer, Bextreşê Koçer. Bi rêk û pêkirina nivîsgeha çand û ragihandinê bi amadebûna jimarek baş ji hejêkirê helbesta Kurdî. Helbestvan Welîd Umer helbest wiha da naskirin gor dîtina xwe. Em jî weke miletê Kurd li em li vir dibînin şoreş giha herêmê me. Me dît ke helbestvan pêwîst e li ser me ku em jî dengê gelê xwe bin, em karibin derd û kulê wî nagotî em bênin ziman. Her wiha helbestvan Loriyê Tildarî hin mercê danîna helbestê dane xuyakirin. Bes jî stûnê wê bingehîniyê helbestê hene. Girîng e ku mo di wê di wa stûna de li ser wa stûna mo kar bike û peyvên helbestê yê pevetên girêdan baş e ku peyvin baş bin, pak bin. Helbest û stranê gelek bûyer û rûdanê dîroka Kurda paristine û gelek netew bi rêya hunera xwe hatine naskirin. Toreya Kurdî zengîn e bi keda yê wek Melayê Cizerî, Ehmedê Xanê û Seydayê Cegerxûn û Seydayê Tîrêj û Ehmedê Şêx Saleh. Gelo helbestvanê me yê nû yê karibin vî beşê hunerê pêştir bêxin, bûyer û rûdanê welatê xwe bi rengekî hunerî di dîrokê de zindû bihêlin? Ew li ser ked û pabendiya wa bi toreya Kurdiya resen ve dimîne, nûjenkirina wa ji vê toreyê re dimîne. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.